Pirtûka xwendinê Rûpel 83 ders 4 C Hîndarî 11 Hevpeyvîn 1 Dem baş, qewet be. Ji we re jî, kerem ke? Min kompîtera xwe ji bo tamîrê dabû we gelo temam bû. Kengê û kîjan kompûterê? Hefteya borî û ev a di refika sêyem û di rêza çarem de. Belê, temam bû. Lê divê hûn 85 euro bidin. We gotibû 600 euro. Çima na hûn 85 euro dixwazin? Min ramek lê zêde kir. 25 euro jî ew. Ka bişkoka we ya vekirinê? Dema we ew anî bişkok pê ve nebû. Ne rast e, pê ve bû. Dibe ku ketibe xwarê. Ka ez li xarê binêrim. Ev çi kar e? Hem heqê tamîrê zêde bûye û hem jî bişkok wenda bûye. Hevpeyvîn 2 Piştî 2 hefteyan Kompîtera min dîsa xirab bû. Min ew paş ve anî. Çima? Îcar qet me nabe. Ji berî jî xirabtir e. Ne ji kêmasiya min e. Min çêkiribû û ew teslîmê we kiribû. Çêkirineke sext e. û bişkoka ku we pê ve kiriye jî neya wê ya resene. Hûn çi dixwezin? Doza çi dikin? 85 euroyê min paş ve bidin. Nadim. Ez dê giliya we li dadgehê bikim. Kerem bikin. Heta dawiyê rêya we vekiriye.